Belê sima demê te baş bê. Her dûnê şeva şerekê giran bi taybetî li Lazqiyê û Tartûs çêbûye. Hêza Asayîşa Giştî ya Sûriyeyê di wî şerî de beşdar e digel wan grûpên çekdar yên girêdayî rejîma Esed ya berê. Şerê giran her dûnê şeva ve dema du roja ye rewş li wê derê ne baş bû. Li şerê herî giran û piçekê giran her dûnê şev bû. Li gorî domahîk zanyariyên ku niha ji wê navçeyê hatine nêzî 70 kesî ji Asayîşa Giştî ya Sûriyeyê hatine kuştin digel jimareyeke mezin yan birîndara jî. Ez dixwazim amaje bo yekê bikim ku her li dûnê şevek li hemû bajar û bajarokên Sûriyeyê xwepêşandanê piştgîrî ji bo artêşa Sûriyeyê hatin di nava gorepanên wan bajaran de. Aman jî ew bû ku piştgîriya artêşa Sûriyeyê bikin. Digel wê de gelek bêjin genc çek hilgirtin û digel artêşa Sûriyeyê rê girtin û çûne Latqiyê û Tartus. Navçe li wê rastî bikarin amaje wê yekê ku rewş li wê derê gelekî xirab e. Ji ber ku amaje wê yekê dihête kirin ku ev grûpên çekdar yê ku niha şerê hikûmeta Sûriya nû li wê derê dikin rêkxistîne çekên baş û giran bûare yani dixuyêne ku planek ji bo vî şeriyê hatibû danîn li wê derê şerekî giran heta wekû yani dûnê ji şev li demjimêr niha ew şere bi giranî dest pê kiriye bi çekên giran ta wekû niha ew şere berdewam e. Hêzên Sûriyeyê çe Asayîşa Giştî ya Sûriyeyê yan jî artêşa Sûriyeyê bê bi her du kan hat nava her du bajaran de şerê kolan bi kolan duê de dihête kirin. Ne tenê Latqî û Humus şer du her du navçeyan de çêbû belku Humus jî em karin amaje bikin ku rewşa wê jî ne baş bû nek şer û pevçûn wê navçeyê jî di navbera grûpên çekdar û artêşa Sûriyeyê nû de çêbû. Dixwazin amaje bi xaleke dî bikin ku daxuyaniyek hebû ji aliyê Serokê Desteya Parastina Sûriyê amaje bo yekê kir her kesê ku çek hilgirê ne di bin rêzeyan yan jî ne di nav rêzeya artêşa Sûriyeyê de be yan jî asayîşa giştî ya Sûriyeyê de be ew dibe amanca gulê me. Bi giştî ez karim amaje bo yê bikim ku rewş li wê derê niha rewşeke barê neyasayî jî hate ragihandin. Hal li dûnê şev demjimêr dihê êvarê tawa ku demjimêr dihê sibê de ku niha rewşa wekû barê neyasayî hate ragihandin û qedexeya hatinûçûnê jî pê re hate ragihandin. Ez behsa Şamê bikim ji ber ku niha ez li Şamê me rewşa Şamê rewşeke cuda ye. Ti kêşe û girift di nava Şamê de çênebûne ji ber ku tevgereke zêde yan hêzê ewlehî di nava Şamê de bar li dûnê şev û taw ku demjimêrên zû yê spêdê tevgerek ewlehî hebû. Asayîşa Giştî ya Sûriyeyê hatinûçûna xwe dikir lê çi wekû gotî şer û pevçûn û alozî di nava Şamê de nebû Sîma.